Eqdê zewac katê pê gerek berî gan ji komînê de pelgê komînê tînê. Di surete mêrik û di dê jinikê, di dil vir gerek in, di di jî li berî dê gerek in û di şehadet heve nufûsê. Sedîqa Mihemed, Rêverberiya Mekteba Jin ê Belediya Kobanê. Tedî demeke hezir qediya. Piştî hezirê hevalê me ê jin û peya dîsa li eqûd zewac vedigerine. Ji ber ku bi hacetî vê eqdanan in him isbatiya xwe çêdikin ku ino eqd zewac çêkirine, heyateke mişterek di mabênî wana de heye, him jî ihtiyacatî wanayî mal, mazotê, cer pê kanin bistînin. Piştî hezrê dîsa hevalê me rojane 11, 12 eqd dîsa têne cemê çêdikine. Em bi hêvî ne ku hevalê me hane ku çê nekirî dîsa werin eqdê xwe çêkin. Him jî me got ihtiyacatî wan ayî mal, him jî zarî pê qeyd dibin, him jî ew jinê hane ku kar dikin te dîn ha bona gerek e sebî meselen ku mamosteyê ew jina. Eqd zewac yanî ji pir tiştan re gerek e, hevalê me ku kar dikin meselen di saziyan de meselen îcazeke umûmî kê bistîne ku va eqda tune nikan îcazê bistînin. Û mesela ku kerne misteşfekê ye yo herne cokî ye em bêjin em bêj bajarekî ke hene bajarekî taban bajarê me ê Rojava yanî vaya wana re bê kanin pê yanî bimeşîn wana. Hevalê me ku mesela ke îcaza ke xwe bistînine ew jî kanin yanî mesela ser vê eqdê kanin îcazê xwe bistînin ku va îcaza va eqda tune bê nikanin îcazê jî bistînin. Ji ber vî hawî em dixwazin hevalê me careke dîn yanî em wana em ke dawê em ji wana re dişînin em dibî korona jî rabû ê ku eqdê xwe çê nekirî bira dîsa vegerin di vê fetrê de werin eqdê xwe çêkin.